Navê min Îlham e. Îlham Henîf im. Ez xelka Kobanê me. Li Hewlêrê em dijîn. Bû neh sal ne. Qenateke min heye ser YouTube Îlhama Kurdî. Ez xwarinan dirûst dikim. Xwarinê êmê folklorê Kobanê ne. Berê de meraqê min pir ser xwarinan hebû. Dayikê min bi xwişkê min re digot here meselen xwarineke çêke min pîşman bû ça min çêdikir. Min digot lewend ji min re veke, qenateke ji min re veke ez hez dikim xwarinên kurdî dirûst bikim û çê bikim yanî ez hez dikim jî. Got got na got bêle got hîn eşyayê me kêm e got bêle yanî heyanî got eşya ji min re kirî û min dest pê kir û yanî ez ji berê de min hez dikir ku ez xwarinê çêkim. Xwarinê çêkim xwarinê jî ser êr. Wala elhamdulillah hêdî hêdî a min çi dest pê kir û min xwarin çêkir û daxist û mutawînê min jî dibê gelekî xwarinê tê xweş e û îlham dest pê bike berdewam be pir baş e. A ez herg dinê ez teşcî dibim. Niha ez tirşika holikan ez ke çêkim. A tirşikê holikan jî milet pir jê hez dike miletî me yî Kobanê. Berî gişkî em sawar e û ard e, dimsî firingan, îsotan, pîvaz, nehnehê jî em kên nêv werkine bo tişkî tehmê xwe xweş be û ewên kin faslî ne, nok in, bamî ne. Îsotê eşk in. Leno îsotê eşk û bamî pir tê de yanî xweş in û dikine nêv û pîvaz in. Em kê vî niha gişkî em e çê bikine li ser îr. Qinatê min ji qinatan ciyawaztir e. Yanî tebîet e û li ser agir e û tabînê min jî dibê wanî yanî xweş e yanî îlham. Wanî cewî derve hez dikin û xwarinê li ser êr hez dikin. Xwarinê me ê Kobanê jî ekterşî meselen tirşikê holikan e, kofte ne, dolme ne, şorbe ye, sogilme, ew behcanê biraştî ne ê ser êr. Goşt û gêrmî ye vay bîtir giyanî hez dikin û Xas jî yanî lazim e li ser êr bê. Mesela min tabîn dibê îlham ji bo me yanî dirûst bike. Ka şton dirûst bike şton yanî çê dibe ku em jî bînê te bikin. Ê min xwarinê min ez bo fêrbûnê ye jî ku bo meselen xelkê ho bikim ne bes miletî me yê Rojava. Bi terceme bi erebî heye bi îngilîzî heye çi dewlet bê gişkî tê de ye. Me qedîran gî hemû datînim bi wan re dibêjim. Dibê va vaya ye, va vaya ye, va bi qasa dikevêkê, va wanî dikevêkê. Gişkî datînim dibêjim. Ez hez dikim qinata min hîn mezin bibe û ku ez hîn pêş kevim. Vaya dibe karê min û şixulê min. Ez hez dikim hîn pêş kevim. Bo misteqbelen ez hez dikim ez metemake xwe vekim. Îmkanê me niha tune ye. Bes çend salî din îmkanî dest me de çêbê metemake xwe vekim. Xwarinê kurdî dirûst bikim. Sebî milet cem bişixulê jî û ez wanî nevî metamê jî bikime îlhama kurdî. Sebî ku markevê van nêva ji min ranî orga deynim.